Peravên Ferensayê û hejmarek koçberin belema xwe bilind kirine. Dixwazin di kanala İngilîzê re derbasî Brîtanyayê bibin û li wir destbijyaneke nû bikin. Lê ew kesa ku roja duşembê bû seroka Partiya Parêzgaran û tê çavarêkirin di demeke nêzik de bibe serokwezîr, siyaseteke tund li dijî koçberan heye û di dema dû mehênborî de çendîn caran ragihand bû ku dibe plana hikûmeta Johnson a şandina penaxwazan bo rewendayê bêcî bicî kirin. Ez bi temamî piştgiriya plana Rwandayê dikim û berê min kar li ser kiriye. Ez dixwazim şandina penaxwazan ji bo welatê din jî zêde bikim. Ew çareseriyeke baş e, ji ber ku çareseriyeke bo penaxwazan ku li cihekî bin karibin karekî bi dest bixin. Pirsgirêka me dadgeha mafên mirovan a Ewropayê ku li dijî biryarên Brîtanyayê radiweste. Ez ê rûbirû vê pirsgirêka dadgeha mafên mirovan a Ewropayê bibim û kar bikim ku nikaribe destwerdanê di karê Brîtanyayê de bike. Li gor amarên hikûmeta Fransayê di sala 2021 de 104,557 koçber derbasî nav Fransayê bûn. Ji wê hejmarê 28,000 kes çûne Brîtanya. Di heşt mehên destpêkên îsal de 26,000 penaxwaz gihiştine nav Brîtanya. Hejmareke berçav ji wan xelkê Îran, Iraq û Sûriyê bûn. Tras di dema dû mehênboriyên bangeşeya hilbijartinan de ragihand bû, eger bibe serokwezîra bêya welat, wê budceya taybet bi bihêzkirina sînorên Brîtanya li goriya heyî 20% zêde bike û armanca wê ya sereke ji vî karî jî ew e ku rê li çûna koçberan bo welatê xwe bigire.